Allahu Ekber, Allahu Ekber. إلا نوحي إليه أنه الله أكبر الله Ji bajarê Amedê di televizyona Stêrk di televizyona Stêrikê de dem baş were temaşevanên hêja û delal. Em di bernama Rêya Heqîqetê de li pêşberî we ne. Temaşevanên hêja û delal televizyona Stêrikê daxwazik ji me kir. Got em dixwazin hûn bernama olî pêşkêş bikin. Me jî pêşniyarek hewa kir min got sohbeta dînî bi tenê wê ji însanê me re ji temaşevanên me re pir belkî ne wate de fayde nedê. Me rêbazekî nû xwest. Ji bona vê yekê temaşevanên hêja bi rêbazekî nû, bi hizrekî nû, bi fikrekî nû em li pêşberî we ne temaşevanên televizyona Stêrikê. Di serî de ez dibêjim temaşevanên hêja li ku dera alemê, li ku dera cîhanê, li welat û li derveyê welat, li ku derê ê ku li me temaşe dikin ez hemiya silav û rêz ez silav dikim û dibêjime we ji merheba ji we re. Rêbaza me jî gelî temaşevanên hêja ê wisa bê ji bona ku em hemû bi hev re tevlî vê bernameyê bibin, vê bernama hanê xurt û geş bikin wê her timî hinek hevalê me temaşevan yê werine ba me stûdyoyê, merkezê, navendê. Em û wan hevala me bi hev re mijarên olî, ev mijarên ku hezar sal in ji me hatine veşartin, ji me re nehatine gotin, em ê wan mijara, giraniya xwe bidin ser wan mijara. Ji ber ku ev aliyê oliyê ku 1400 sal e tê gotin, êdî hingiya hatiye gotin, hem em jê westane hem temaşevan jê westane. Ji bona vê yekê ê giraniya me li ser mijarên nû, mijarên ku insan, mirov pê bikaribin pêş ve herin û bikaribin ola rast fêm bikin. Ji navê bernameyê jî diyar e, em dibêjin rêya heqîqetê. Em hawa bibêjin, em ketine rêyekî nû, rêya lêgerîna heqîqetê ku em ji xwe re heqîqetê bibînin. Temaşevanên hêja hewceyî vêya belkî nekê jî ez bibêjim alema Îslamê di nexweşîkî pir mezin de ye. Belê, di serî de ez careke din jî ji mêvanê xwe re jî dibêjim hûn tev de bi xêr û selamet hatin, ser ser û ser çavan re hatin. Ji bo ku hûn hatin tevlî programa me, mijara me bibin em gelekî keyfxweş in, spasiya we dikin. Bi rastî hatina we jî ji min re bi vî hawayî ez bêjim fayde ye. Gav meriv bi tenê bê meriv nikarê hin tişta bêne bîra xwe, hin mijar venebin, yek mijarê ku venekê meriv nikarê car cara fayde bidê. Ez bêjim vê derê hûn nûnerê temaşevanên televizyona Stêrikê ne. Her devera alemê yek ji we dibê karê beşekî mezin temsîl bike. Her kesekî fikrê wa, ramanê wa cuda ne. Hûn ê mijarekî vekin ew temaşevanên wî welatî ku nikarin bigihine me belkî bi derfetê gihandinê zehmet in. Yê li wê pirsa we bêje a ev di dilê min de jî hebû, a wila min jî dixwesta ez vê bipirsim. Hûn ê bibine nûnerê beşê mezin ji civakê. Em jî wiha bibêjin hemû tiştê ku di alema Îslamê de, di ola Îslamê de heye em ê jî hemû cika bizanibin, em ê ji heqê hemiya derkevin îdiakî me yê wisa jî tune ye. Ji ber ku em bêjin behrekî mezin e, okyanûs e. Deryayek e. Em ê jî qas quweta xwe, qas karîna xwe, tiştê ku em bikaribin ji gelê xwe re, ji temaşevanên xwe re bibine fayde, em ê wan tişta bibêjin. Şayet tiştekî ku nû derket pêşiya me, em bibêjin em ne hazirê wê bin, em ê di bernameyê pêşiya xwe de soz bidin, peyman bidin ber temaşevanên xwe ku em wê xebatê ji we re lêkolînê bikin, em wê bersivê xweşik derxin. Lê hêviya min ji we temaşevanên hêjayê hemû cîhanê heye. Hûn vê bernameyê baş eleqekê nîşan bidin di serî heta dawiya bernameyê. Ji ber ku tiştê serî de em bibêjin hene. Ê ku di nîvî de gava dest pê kir hat, ew tiştê berê nedîtiye dibêje awla vî tiştekî şaş got. Em behsa yekî dikin, em dibêjin yekî awa gotiye, we berê guhdarî nekiriye, hûn ê bêjin qey ew tişt me gotiye, hûn ê wî awayî şaşîtiya duvre bikin. Bernama Rêya Heqîqetê bernamekî pir xurt û pir dewlemend û pir zengînê ramana nû bibe wisa. Em ê bêjin azadiya ramanê di ola Îslamê de. Em ê derîkekî wisa me ji gelê xwe re, ji xelqê xwe re, ji alema xwe re vekir bi vê bernamahanê. Îdia me ev e ku wê pir tiştê ku hûn lê digerin belkî ji we re meraq in, bi hezarê salan e jî ji gelê me re, ji însanê me re meraq in. Em vê îdiayê dikarin bikin, em ê wan mijara vewejêrin û li ser vêya xebatekî bikin. Lê belê heta ku di vê xebatê de em bi ser bikevin, divê hûn jî temaşevanên hêja ji me re bibin alîkar. Çawa? Hûn lê guhdarî bikin, temaşe bikin, fikr û nirxê xwe jî bi awayê bi rêyên ragihandinê, ragihandina civakî ye, telefon û wesaîre, hûn jî dikarin tevr bibin bi carna wê li ser rêya Facebookê, Instagramê em ê ji we re di bernama ewle ji ber ku hin kêmasî hebin jî em lêborîna xwe dixwazin, di pêş de ev kêmasiyê henê jî wê herin. Alema Îslamê bêguman Ez dibêjim qey tu îro herê ji milyar û nîv alema Îslamê bipirsî. Ez dibêjim belkî 100,000 kes muxalif neçê. Tu bibêje rewşa alema Îslamê çawa ne? Ez dibêjim qey ji milyar û nîvê milyarek û 499 wî yê bêje welleh em ne memnûn in. Wisa ye. Yanî bêje em ne memnûn in. Gelo hûn ji alema Îslamê hûn ji halê xwe memnûn in yê bê welleh em ne memnûn in. Ê gelo ji milyarek û 499 hezar bibêje em ne memnûn in vê pirsgirêkî heye. Pirsgirêkekî heye, nexweşîkî pir mezin heye di alema Îslamê de. Nexweşîkî wisa ye êdî wekî webayê bûye belas ji xeyrê misilmana, ji xeyrê bawermenda êdî bûye bela serê cîhanê. Ha ev nexweşî di cewherê dîn bi xwe de heye haşa wekella. Kesek nikare vê îdia hanê bike ku bibêje wela cewherê dîn bi xwe qirêj e, cewherê dîn bi xwe bela ye, cewherê dîn bû bela serê me. Vê ya nika kes nikare bibêje. Ew ê bibêje nezanê bi dînê heta vê dibêje. Ê nexwe çi ye? Em vê ya hawa dikarin bibêjin. Gava mirov dîrokê dinêrê gava mirov dîrokê dinêrê çi fîlozof bin, çi zana bin, çi rewşenbîr û çi rehber bin û pêxemberê yanî dînê semawî jî di nav de hatine ji bona insaniyetê ji bona mirovahiyê xebatekî baş bikin. Yanî xizmetekî alîkarîkî bikin. Ê gava ku van rewşenbîra hek pêxember bin, hek fîlozof bin, hek mirovên normal bin xebata xwe diqedênin û ew diçin pey wan de insanê ku em bêjin tabiatê beşerî de, tabiatê insanê de, xwezaya insanê de xirabiyek heye. Yanî ew xirabî jî di demê pêş de înşallah em ê ser wê jî biaxivin ku dibêjin îblîs. Mesela mijarekî bi serê xwe ye. Em ê ser vê di pêş de biaxivin. Di nava insanê de tabiatê insanê de xirabiyek heye, nebaşiyek heye. Yanî ez hewa dikarim bibêjim, şîrove bikim. İnsan kataloga kainatê ye. İnsan kataloga kainatê ye. Yani insan mih e, insan bizin e, insan çêlek e, insan hesp e, insan şêr e, insan yani her tişt di insanê de heye. İnsan piling e, insan mar e, insan dûpişk e, insan e'layê iliyîn e. Yani e'layê iliyîn êdî sere asta herî bilind e yani. Her tişt di insanê de heye. Yani dikare bibe esfelê safilîn en kêm û dikare bibe e'layê iliyîn. Yani Xudayê Teala kapasîtekî wisa di insanê de afirandiye ku her tişt pê dibe. Êdî di wê di wî warî de me got her tiştê de heye. Di di insanekî de hemû tişt ku derkevin û wekî darê hişîn bibin tune ye. Çi heye? Tu kîjan rahî, tu kîjan damarî, kîjan rahî tu bişuxulinî, tu av bidê, tu wêya bixepêrê, tu gubre bikê ew der ew pêş dikevê. Yanî însanekî di rêya xirabiyê de em bêjin pêş ve diçê. Heke ji civaka wî, heke ji perwerda wî, heke ji çi ew rayê xirabî pê pê re pêş dikeve. Ew însan dibe xirab. Eger di rêya başî de em bêjin bê avdayîn ew ra û bê vewejartin bê xepartin ew ê di rêya başî de çê. Lê belê em bala xwe didine dîrokê insanê mezinê ku me got hatine ji bona mirovahiyê xizmetekî baş, qencîkî baş bikin, ji bona mirovahiyê xebatê bikin. Peyre wan mirov vê etbaê wan ew ê peyrewên wan diçin wê li gora keyfa xwe, li gora nefsa xwe wê ya xirab ew wê rêbaza wa xira dikin, derdixin di rêkî din de diçin. Vêya bêguman bê teredud, bê nîqaş ev ya di dînê Îslamê de jî çêbû. Ev ya di dînê Îslamê de jî pêk hat. Çawa çêbû? Tiştê ku Hezretê Muhemed anî ji mirovahiyê re, xizmet û armanca ku xwestî ji însaniyetê re xebatê bike, a niha em lê dinêrin di di şopa wî de tiştê ku xwestiye hema navê wê maye. Nav maye. Ma gelo 1400 sale ser Hezretê Muhammed de derbas bûye aleyhi salatu vesselam sîstema wî ya ku wî aniye navê wê maye lê 1400 sale çi ji însaniyetê re aniye. Eger ku tu lê binêrê li dîrokê Tiştê ku ji alema Îslamê re tiştê ku em bêjin bi kêr û baş anîbin elbete ji navê de hene. Lê belê ji ber va tiştê ku bêkêr ê ku zirar bide însanê ê ku însanê biêşênê dilê dinêrê dîrokê de hemî zirar. Ev ya belkî gotinê giran tê. Lê rastî wisa ye. Yanî em yanî ez vê jî bibêjim Ji temaşevanên me re ji ber ku bernama me nû e, belkî hê şêwaza me, belkî hê uslûbê me baş nizanibin. Em tiştekî jî jê naveşêrin. Yani tiştekî ku di insanê heta niha negotine, nexwestine xwe tehl bikin, em wisa nakin. Em ê bi dilsozî her tiştî bêne ziman bila zelal, zelal bibe, bila insan rastî û nerastiyê ji hev nas bikin. Ez vêya jî bêjim dîroka alema Îslamê de mesela ev tişta ku niha ez bêjim, ev rêbaza ku ez bêjim ne ez tenê dikim. Ne me tenê kiriye. Ji berê ve heye jî. Ji berê ve heye jî lê mirov dikare mînakekî wisa bide, mînakekî wisa bide. Yani yê weke me vê rêbazê xwestine ji dewra pêxember ve hene heta îro. Ê tê bêje kanî wana li ku ne? Ewana ne îqtîdar in. Mesela di dewletê de du partî sê partî hene. Partîkî îqtîdar ew ê dî muxalif in. Ew ê muxalif dengê wan nayê ne wisa. Dengê wan tune ye. Ji xwe re yanî navê wa heye. Tu zanê nizam çi partî. Tu zanê ew heye bes. Tiştek bandorê ke wê tune ye. Hele hele di alema İslamê de pirê welatên Müslüman bi dîktatorî têne rêvebirin. Ji xwe nika muxalefetê jî derê muxalif partiya muxalif hin tiştê nebaş dikare bibe asteng. Îca wexta ku welatê dîktator bin, qiraliyet bin, ji xwe nikarin wê jî bikin. Wek Tirkiye jî aniha ketiye di vê rewşê de. Partiya muxalif ji navê wê pêve tune ye. Nika tiştekî bikê. Di alema İslamê de jî evê ku xirabî pêş ve birine ew her timî iqtidar bûne. Her timî zêde bûne, her timî xurt bûne. Ew xirabiya wa derketiye pêş. Yê dinê bêdeng mane. Di quncika de, di qurzîka de ya Helacê Mensûr hate îdam kirin. Serê wî jê kirin. Yani di dewra Xelîfê Bexdayê de Helacê Mensûr hate îdam kirin. Şêx Mihedînê Erebî hate îdam kirin. Melayê Cizîrî nehate îdam kirin, nehate kuştin, ji kuştinê filitî. Yani niyeta we hebûn Mîrê Hesen Keyfê wî çaxî wî jî dil kiribû alima ji destê wa xilas kir. Evan alimê hezara bi milyona jî belkî kirine lê belê em bêjin wekî ku îqtîdara birêve birî cihê xwe negirt. Ê wana ma tepisandî. Di vir de wezîfa me wezîfa ku dikeve ser milê me Em jî ji xelqê xwe re, ji însanê xwe re. Di vê rêya ku em bêjin xebat kirîn heta îro mayî zeîf em di wir de em ê xizmetekî bikin. Yanî armanca vê bernama me ya rêya heqîqetê armanca me yê ev bê. Xwişka Dîlan ev çar sal ez bawerim we bername didomand, bernama sohbetê bêhtir hûn dizanin. Ne wisa ye. Yanî hûn dikar em dikarin vêya ji we jî guhdar bikin. Yanî ev rêbaza ku berê we dimeşand û eva me yanî hûn dikarin bi hev re muqayesekî bikin. Ka gelo yanî em dikarin pêşniyarê we bigirin. Ji ber ku hûnkî tecrüba we di wir de çêbû yanî we jiyan kir. Çar sala ez bawerim çar sal heye ne wisa ye. Nêzî çar sala hûn ê dewam dikin. Hevala got tu vê bernama hanê tu bimeşîne min got em ê rêbazekî wisa deynin ji bo ku temaşevan faydekî bibînin. Ji ber ku wek me gotî meriv yek bi tenê nikarê hemû tiştê fayde hemû tiştê lazim were bîra mirov. Na hûn jî vê derê ne ku bes hûn temaşevan in, hûn guhdar in. Hûn dikarin nirxê xwe jî bêjin, hûn binirxênin, hûn pêşniyara bikin, şîrove bikin. Rastî vêya jî rexnekiya min a mezin ji alema Îslamê re heye di vê warî de hemû tişt dibêjin qey mele alim dizanin. Ne rast e. Ê bawer bike hin ji we ez dikarim niha vê îdia bikim hin mesela de, hin mijara de tişt na bibêjin ne ez û belkî ne Ti alimê olî belkî nedîtine û nebihîstine jî. Ev ya xeletiyek e, şaşiyek e. Hûn jî yanî baweriya min tê her carê jî belkî yanî ê şûna we biguherin jî belkî carna hûn werin newirin ew ya pêş de em ê li gora ew ê diyar bikin. Yanî hin însanê werine vê derê pir pir ji mela bêhtir vê fikrê xwe bêjin. Hevala Dîlan mesela vê rêbazanê hûn baş dibînin hûn çawa dikarin binirxênin vê? Ji destpêkê ji bo weşana nû li xebatkarên Stêrk TV û li hemû temaşevanan dibêjim pîroz be. Dema weşana nû dest pê kiriye her wiha bernameya we jî pîroz dikim. Hêvîdar im bi bernameyên serkeftî berdewam bike. Rast e min çar salan ev bername pêşkêşvaniya wê min kir. Bi heman rengî meriv dikare bêje ku meşiya em bêjin kêm cara du mêvan ya jî bi mêvanek e. Bêguman ew jî rêbazek e. Yanî di gelek kanalên televîzyonên me yên din de jî ev bername dihat weşandin. Li vir jî du hefteyê carekî me pêşkêşvanî kir ji bo ew ê bi piranî li ser ayetên Quranê, li ser em bêjin şîroveya ayetên Quranê, seydayên ku tev lê bûn jî yanî baş dizanibûn em bêjin ayetan şîrove bikin. Bi giranî li ser wan ayetan em bêjin ayet, hedîs wisa çû. Her carê li ser têgeheke me pêşkêş kir bername. Lê çi kar dibe bira bibe piştî demek dikeve dubarehiyê yanî. Ji ber wê ev bername bi vî rengî li gorî min ku wek platformek e meriv wisa dikare bibîne. Ji bo temaşevanan jî ji bo we jî ji bo kesên ku pêşkêş jî dike ji bo em bêjin beşdarvanan jî ji bo mêvanên bernameyê bi xwe jî baştir e lewre hinekî wisa em bêjin zindîbûneke ket bernameyê. Yanî atmosfera stûdyo atmosfereke wisa mirî ye meriv dikare bibêje stûdyo bi du ewa ye em bêjin. Yanî wisa em bêjin du kes tenê stûdyo bêreng bê ew bi rastî jî di vî awê de baş e. Bêguman we jî em bêjin armancên ji bo pêşkêşkirina vê bernameyê got ku girîng e bername ji bo em bêjin civaka me ji bo bi taybetî civaka Kurd ku olê bi awayeke çandî dijî yanî em bêjin em tev di esasê xwe de em bêjin ola ku em jê bawer dikin oleke piranî çandî yanî ketiye nava jiyana me rengê xwe daye jiyana me dibe ku em bêjin ê me her yekê ji me cuda cuda me perwerdeya olî dîtibe ya jî her yek ji me cuda cuda lê her kesek ji me qenaetek me derbarê olê de çêbiye em jî bi heman rengî tiştê ku we gotin we got ku yanî em Dibêjin tiştê ku îro tê kirin ol, rewşa alema îslamê got, rewşa em bêjin îslamê bi xwe got ku îro di her warî de em dikarin bibêjin çiqas çavsoriyeke, çiqas paşverûtiyeke, çiqas qirêjiyeke hebe li îslamê hatiye barkirin. Yanî kiraseke wisa lê hatiye barkirin. Ev jî ji xwe gelek sedemên wî yên em bêjin ji dîrokê heta îro, heta ji piştî destpêka wê heta îro ku hene. Yanî armanc ew e ku Li ser cewherê were sekinandin. Em bêjin çi dibe bila bibe serêkaniyek e. Çavkanî girîng e yanî ji bo her tiştî, ji bo çi dibe bila bibe. Ev bername bi rastî jî girîng in. Lewre kanalên televîzyonên welatê em lê dijîn yên Tirk bi rastî jî van bernameyan êdî wisa bi awayeke ji rêzê, bi awayeke wisa nexweş, bi awayeke çîrokê, bi awayeke vegotinê wisa pêşkêş dikin ku mixabin, sed mixabin gelek kes jî temaşe dikin. Dema ku temaşe jî dikin yanî wekî ku li ber yanî êdî em bêjin ol ji îlim, ji zanîn, ji jiyanê, ji pêdiviyê ji bo ew ê zêdetir bûye wek amûreke em bêjin çîroka ji te re bêjim wekî tevzandinê bi wê avê tê pêşkêşkirin. Ji ber wî yekê ev bername gelek gelek girîng in. Bi taybetî jî bi vî rengê min gelekî eciband. Ez dubare serkeftinê dixwazim Gelek sax bê ji we re birêz Dîlan. Ew ecibandina we jî ji me re bû moralek yanî bêhtir jî înşallah em şidandin. Ji ber ku hûn vê derê de tecrûba we ya berê heye. Bi rastî we tişkî gelek xweş got. Ez dixwazim ser vê hinkî tişkî derxim holê. Berê ev xizmeta xirab, eva ku em bêjin insana ji rê derxê, berê ferda, şexsa dikir, belkî dikarîbû 50 insanî, 100 insanî, belkî 1000 insanî bide dora xwe. Lê mixabin, sed mixabin rexna min jî di vir de rexnekî gelek mezin e di vî warî de ev ê ku xirab bi kar tên, ev ê baş bi kar tên ez spasiyê xwe ji we re dikim û hezar hezar silav ji we re mala we ava. Lê belê ev ê ku îstîsmar dikin, ev ê ku bes ji bona berjewendiya dikin vêya jî îca bi rêya televîzyonê kirin tehlikekî pir mezin e. Yek şexs bi serê xwe dikir berê digate hezar însanî, pênc hezaran, sed hezaran. Ê bi televîzyonê bi carekî de wa tiştê qirêj digihê milyonê însana. Yanî ka bi rastî televîzyon wisa ye. Yanî nimete alimekî erebê mezin heye Xwedê jê razî be Yusuf el-Qerdawî digo digot Televîzyon nimeta kubra, erebî yanî gotina kubra mana mezin e. Digot nimeta mezin e li ser însanê. Nimeta mezin e li ser însanê. Ku tu baş bi kar bênî. Lê bikeve destê xirab de, yê xirab xirab bi kar bênê, xeteriya wê jî hewqa mezin e. Seyda em nikarin bi rastî ji bo teknolojiya hemû tiştî em nikarin bêjin ku nêmeteke pir mezin e. Yanî çiqas em bêjin aliyê wê yên ku însan jê sûd digire heye, aliyê ku divê Ji bo armanceke bi kar bîne heye, hew qas jî aliyê wî yê ji rêderketinê, xirabûnê heye. Lewre em tev şahid in, yanî televîzyon jî, em bêjin bernameyên televîzyonan de tên pêşkêşkirin jî, mînakên bernameyên olî medan jî em nikarin bêjin ku bi rastî jî sûdeke baş jê tê girtin. Yanî. Rast e. Mala we ava. Di vir de em jî di vê roja hanê de me destpêka vê bernama hanê de em jî dikarin hewa bibêjin. Em ê ji Gelê xwe re, em ê ji temaşevanên televîzyona xwe re, em ê jî em soz didin van tiştê ku heta a niha nehatine gotin. Bi rastî ev meriv pir dêşên yanî ev ya ez dibêjim ez pêre pêre pir dêşêm jî. Hîlekek mezin di alema îslamê de heye. Hîlekekî pir mezin e eger gel bizanibê qebûl nakin. Ji pêşenga re, ji zanaya re qebûl nakin. Hin jê ketine ferqê jî. Gelek jê ketine ferqê dibêjin. Mesela ê me berê de jî ez wisa ne weke giştî diaxivim. Min dîtiye gelek cara bi sohbeta civata gotine wela tu ne weke giştî dibêjê. Yanî tiştê te cuda ne. Milet ketiye ferqê. Hîlekî pir mezin li civakê kirine çi ye? Tiştê Em bibêjin ku pê zana bibin, pê azad bibin, pê fikra wa pêş bikeve, ew tişt dewamî gotine behsa vana ev tehlîkelî ne, behsa va nekin. Wa deyne wê de cilikî deyne ser bila wê derê li wê derê razin. Meselê ku insan pê yanî ev ya hewce nake ku ne tişkî nû ez bêjim, ji xwe ber bi çav e. Ma ku newsa bûya, ma halê alema îslamê ev bûya. Min got ez bawer im îro hûn ji milyar û nîvê jî bipirsin ez ez bawer nakim deh însan jî bêje em ji ew ê bêje em memnûn in jî bi çi memnûn e? Wijdan tamamî kilît kiriye îşê wî xweş e aborîkî xweş e. Yani na mesela di dîn de ticaretekî mezin heye nasa Recep. Anan bixwazin Te pişkî dicir ha xwesa ew bikê em bêjin Recep Şêx e û em herin nava xelqê xelk jî pê bawer bikê tu di kelîme erebî jî bizan bê xwedê perekî mezin tê de heye. Ticaretekî bazirganîkî bazirganîkî wisa mezin di dîn de heye neûzûbillah meriv nikare bibêje yanî. Pir pir bazirganîkî mezin e. Ew ê bêje ez memnûn im jî ew ê ujdana xwe qefaltiye yanî qifil kiriye û bêje wala îşê min xweş e memnûn e. Halbikî tu çawa memnûn î? Ev 1400 sale alema İslamê digevizê di nava vê qirêj û vê gemarê û vê gelefekê de digevizê digevizê. Mezine hê hê we toplê înekî derzîkî we hê çênekiriye. Derzîkî we hê çênekiriye. Her timî hûn bûne hele hele ev 200 300 sale alema İslamê bûye qada alema İslamê. Bûye qada baza van dewletê din ji xwe re tên wê derê keyfa xwe dikin hespê xwe dibezênin. û ser pişta wan debara xwe dikin. Dewlemendiya herî mezin di Rojhilata Navîn de ye. Xweza wê yanî îro tu bêjê belkî Ewropa xweziya xwe tênin çima Ewropa têne Tirkiyê gelo Tirkiye gelê ji wa pêşketîtir e. Tên miro diçê seyahetê miro diçê lê gera cîhanê miro diçê ciyê ji welatê mirov baştir pêşketîtir. Mirov fayde jê bîne. Çima têne vê derê? Têne vê derê hewa vir xweş e. Têne hewayê didin. Yani ne ku em ji wa pêşketîtir in. Tên vê derê ji xwe re hewayekî tenefus dikin ji welatê wa xweştir e. Tiştê herî baş, herî bikêr di Rojhilata Navîn de û halê Rojhilata Navîn hûn ê dibînin. Çima? Ev ya sebebê vê ku van insanê em bêjin pêş ve dibin, pêşengê wê wezîfe xwe nekirine. Ne tê vê ser vê manê. Di pêş de bernameyê ne yek û ne di du ne sê jî ser vêya bi îzna Xwedê me hazir kirine ez ê ser vêya bernameya me çêkin ka pêşengê alema îslamê çi hîle li wa kirine û çi anîne serê wa heta ku anîne vî halî. Ha vêya belkî hinek jê rexne bikin bêjin hûn em bêjin neecibênin. Yani bêje çima hûn tavêjine em bêjin alima an tavêjine pêşenga. Ev rastiyek e. Ma ka tiştekî ku ez pesnê wa bidim heye ev bêjim ev xizmet ji milet re kirine. Çend tiştê ku milet pê ker û gêj bikin kirine û di rewşa ewka di rewşê olî de em bêjin camîkî çêkirine camîkî diçê mesrefê trilyona qatrilyona lê kirine sirf tiştê ku pê insan razê insan bimênê dixew de pêş nekevê ew kirine tu dibêjê qey wezîfa ku Xwedê Teala daye we ew wezîfe pêk anîne. Halbikî ew alema İslamê zirara wisa dane we Ew alema îslamê kuştin e yanî. Kuştin ne bes mirin tenê ye. Wekî însanekî ku te mejî wî kilît kir te qirêj kir ew însan bimrê çêtir e. Niha di alema îslamê de pirsgirêka herî mezin astengiya li pêşiya fikrînê ye. Fikir tune. Raman tune, fikir tune. Yanî tu nikarî bipirsî, lêpirsîn. Tune ye. Çanda misilmana de lêpirsîn rabûye. Halbikî ma ne pêxember ola İslamê aniye, ma ne pêxember ev rêbaz daniye. Ê ka vegerin dewra pêxember aleyhissalatu vesselam. Jinek diçê diçê awa eyn pêşiya pêxember diçê dibêjê dibêje ya Resulallah dibêje ka bisekine vê de ka bisekine jinek navê wê Umm Seleme ye jinekî jê hatiye zana ye Dibêje xêr e, dibêje mezêne nabêje ev Resulullah e, nabêje lî pêşeng e, eyb e ez bi herim pêşiya wî na diçe disekine eyn gorî ku hedîs dibêje bedena wî digire. Yani wisa ka bisekine dibêje. Dibê xêr e, te çi dixwazê? Dibê te mêr birin, tu meylê dikê, tu mêra perwerde didê mêra, em jin dimênin paş. Pêxember hawalê dinêre helwesta wê wisa diecibêne pêxember insanekî Yanî ma hewcê ku em wesfê wî bidine. Pêxember e, lîder e, pêxemberê Xwedê ye. Pêxember pir vê helwesta wê diecibîne. Dibêje ya Umm Seleme wek wek dibêje organîzekî tu çêke û çi rojê tu dixwazê heva jina kom bike ez ê werim ji we re jî perwerdê bidim. Tu niha tu nikarî pirsekî Pirsê ku bêne kirin ji alima bellî ne, diyar in. Tu ji derve wê nikarî. Wê rojê wek ku min ji we re teklîf kir hevalekî jin min got tu ji bernameyekî wisa em çêdikin tu jî naxwazê tevlî bibê. Yani min got meraqê te pirsê olî tu bixwazê pêş ve biçê hene. Got gelek in. Got ez ez ê aniha pirsekî ji te kim. Ew pirs wê pêş de muheqeq werê kirin. Ez belkî niha nebêjim. Yani bila ewa me belav nebê. Min dî got pirsekî wisa giran e. Li her derî nayê gotin, lê belê ew pirsiyê li vê derê muheqeq bê gotin. Ê min got min got Xwedê ji te razî ana te pirsiye beriya min. Te te çi dîtiye, te çi bersiv dîtiye? Got wela min ji sê alima pirsiye, got her sêka jî bersiv dane bersivekî yanî li gora civakê çewt e. Min nika bidê. Lê wela gotine hema qîza min va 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 tişta pê neaxivin. Pê xeber nedin. İşte ê min ez vê qebûl nakim. Kesinlikle ew pirs û hezar pirsê ji wê zehmettir û girantir jî yê werine kirin û bersivê wa jî werine dayîn heta ku însan zana bibin. Ne. Ev bi rastî ev rêbaza ku hatî serê alema Îslamê di hemû dîna de ev heye. Xiristiyana jî ev jiyan kiriye. Rehberê wayê olî, alimê wayên olî gelê xwe nezan kirine. Heta demekî divê alima tenê Încîl fêm bikira. Ne caiz bû Încîl were gerê zimanekî din, were zimanê Almanî, zimanê Îngilîzî ne caiz bû. Yanî kilîsê izin nedida. Ji bo çi? Ji bo ew însanê li dûva weke haşayî civata we, weke paz li pay alim bin çi bêjê bêjê temam û pazê wa bin. Ji bona vê yekê mêzêne heta meselê belkî di pêş de em mijarê wisa jî înşallah hazir bikin. Heta Martin Lutherê Almanî Încîl bê izna kilîsê wergerande Almanî û çap kir û li ser dezgeha nêrîn gotin kilîsê got ma hûn zanin çi bûye got çi bûye got wela Încîl wergerandine Almanî got kî wergerandiye wela Martin Luther got derhal bênin wê çarda qanîn û wê îdam bikin. Bi zorê êdî ew fikir jî beriya 300 salî dan tew Petrarka Cicero sê zanyarê mezin bingeha wê danîbûn heta hate Martin Luther belkî heft nîcat çûn yanî 300 salî dewam kir heta ew fikir li Ewropa belav bû û cihê xwe jî girtibû heta nêrîn ku çara vî îşî tune ye kilîse nêrî hay lo Bandora kilîsê nemaye, milet pêş ketiye, zana bûye, dixew de ne. Îro ez vê tiştê eynî di welatê me de jî dibînim. Êdî alima xwe aniye seviyekî wisa, astekî wisa êdî xelk ne bi bawer dibe û ne pirsa ji wa dike. Hew yanî naxwaze pirsa jî ji wa bike. Belê em vêya dibêjin dewamî. Ê ku di rêya rast de ne, ê ku Ana ku em bêjin ya em awê ku em difikirin pir hene wisa em hemiya tenzîh dikin. Em wana diveqetên mesela di pêş de em ê gelek rexnê me yê ser alimê welatê me yê çêbin. Qey hemû wisa ne? Na willa. Gelek jê hene dikin, tiştê ji watê dikin, hew yanî em bêjin sîstem nahêlin pêşiya ave nakin. Wek me gotî di welat de partiya îqtîdar kîjan bê ya dî ya din bêdeng e. Di alema Îslamê de jî ez dikarim ji dewra pêxember pir însan hene bihijmêrim heta anha bi hezara di vê rêbaza me de kirine a îro jî hene di welatê me de jî di welatê Tirkiyeyê de jî di Kurdistanê de jî hene dikin. Lê belê em bêjin ew desthilatdarê ku kêrî îşê wan nayê nahêlin dengê wan derkevê. Mesela di vê dema dawî de hûn zanin li Tirkiyeyê Gelek mele hatine îxrackirin, ji wezîfe xwe hatine avêtin. Mana wê çi ye? Mana wê ez geleka jî nas dikim pir alim in û pir bi kêr in û kêrhatî ne. Ha mana wê hûn bi kêrî me nayên. Hûn ne li gora me ne, hûn bi kêrî me nayên. Mana wê ne ku hûn gorî dîn, hûn bi kêrî dîn in. Xwezîka sîstemê karî bûya ê ku ji dîn re ne ne bi kêr, yê bi kêrî dîn in. Xwezîka karî bûya wana jê veqetênê, wana jê dûr bike. Naxwazim gotinên te qut bikim lê ê ku yanî hew ê bêjin kî benîşt rojî dişkêne ya na jî hew wana kanin bipirs bipirsin û xoce hew bersivê vana dide wekî dinê xebatkî wanê dinê mere nabîne. Rast e. Mezêne te pir tişkî xweş got. Alimekî bi navûdeng e. Di televizyonekî mezin de ye. Yanî Ez bibêjim musîbetekî pir mezin e. Musîbetekî pir mezin e serê vê alemê. Ya di programê wisa mezin çêdikê platformê ku êdî bi hezara kes li wê derê guhdarî dikin û wek me gotî televizyon îro em bêjin li ser peykê ser satalaytê televizyonekî ku weşanê bikê mesrefa wê ne hindik e hûn hemî zanin mesrefekî pir giran e. Ev însanê hanê wê wê bernameyê çêdikê ew qa însan diçin wê derê wî wextê xwe yê hêja didinê telê nêriyekê bêjê xocam benîşt rojî dişkênê yan naşkênê. Ya ev 1400 sal e bersiva vê tê gotin. 1400 sal e 1400 cara me vêya got. Ji bona vê işte ew siyasetekî pir qirêj e. Ew di binî de hinek wî wisa berê ber didinê dibêjin vê xebatê bike ji me re te mal dolar û te bivin pere pir e. Yek insanek bername çêdike belkî programekî 10,000 20,000 dolar distîne. Programekî olî de bawer bikin ew programa wî jî 5 quruş jî feyde nade wa insana. 5 quruşê ku em bêjin yanî kêm ha. 5 quruşê herî kêm feyde jî nade insana. Ev rêbaza rêbaza em bêjin yê dînxirakirinê ye. Ev rêbaza hedmandina dîn e. Ev rêbaza rakirina dîn e. Evan insana dîn aniye vî vî halî. Ez wiha bêjim hê dema me neqediyayî ez dixwazim vêya bêjim. Pirsgirêkekî gelek mezin nexweşîkêk wisa ku meriv hêjaya êdî lêkolîn bike bêje ev nexweşî çima heye. Meriv vê nexweşiyê jî tespît bike. Wekî ku nexweşek herê nexweşxanê ji gazinda nexweşîkiya xwe herê nexweşxanê doktor jî lêgerîn bikin bêjin ka sebebê vê nexweşiyê çi ye û tedawiya wî dest pê bikin. Yê me jî di alema me de di civaka me de bi taybetî di civaka Kurd de vêca. Mezê va miletê din bawermendê va miletê din hemiya dînê İslamê ji bona xwe bikar anîne, ji bona miletê xwe bikar anîne. Ê Kurda hew qasî paqij in, hew qasî diltemîz in ji bona dîn xwe qedandine, xwe xilas kirine. Ev jî rastî şaş e yanî ne ku ez pas nebidim. Tişkî ne baş e. Yanî xwe xwe di dîn de helandine. Ne wekî wanê din bila qurnaz bin, bila bê ojdan bin, bila dîn bêxin berjewendiyê xwe de, bin ningê xwe de ji bo menfîetê xwe. Em ne em ne ku wê rêyê dixwazin. Lê em bêjin bila merov dîn ne ji bo ne zirara mileta ye. Wala evê ku dîn anîne vê halî ewa herbek mezin bi Xwedê re kiriye. Yanî dijminê dîn Dijminê dîn bi xwe weke van însanê ku bi vê rêyê zirar dayê dîn texrîbata we ne wisa ye. Texrîbata van alimê ku em bêjin bi rêya dînî bi navê dînî dayê dîn ji texrîbata xeyrê Müslüman gelkî mastir e. Gelkî texrîbata wa yanî ji atom bombasiya mastir e. Atom bombasî xistine binê fikra dîn, xistine binê îdeolojiya dîn û teqandine. A dîn xir û xopan kirine. Îro tamîrata wê tu çawa bêje bînayekî xira bibe werê hatiye avêtinê tu bêje ez ê vê bînayê ji bin nîve tamîr kim hewqa zehmet e. Ev rêbaza ku me dest pê kiriye bi rastî gelê zehmet e. Ez vê ji we re bêjim hevalino. Em ê gelê zehmetî bikişênin di vê rêyê de. Gelekê me lînç bikin, gelekê me bêje hûn şaş in, gelekê qebûl nekin. Feqet Pir pirê jî qebûl bikin, pir pirê jî bibînin. Yani ez hawa dikarim bêjim di şêwaza me wê ev bê. Em perda ku bûye asteng ji aqilê insanê re ku insan aqilê xwe neşixulîne em digere wê perdê biqetin. Ew sedê ku dane ber hiş ber fikirîna me, ber mejiyê me em divê wê perdê wê sedî hilweşênin. Eger ku me ew perde qetan, me ew sed hilweşand, di wê çaxê Xwedayê Teala wisa qabiliyetek daye însanê, mejiyê însanê têra her tiştî heye. Wî çaxî em ê bi hev re bikaribin vê rêya rast û nerast ji hev veqetênin, ev ê texrîbata ku kirine em wê texrîbatê jî qas quweta xwe tamîr bikin ji nav însanê xwe vanê ku vê texrîbatê jî dikin teşhîr bikin ku nikaribin nav civaka me de ew kekî bikin texrîbatê bikin. Bi rastî bername ewil bû min zêde nehişt hûn biaxivin. We jî ez bawerim wî tarzî hûn jî nêzîk bûn. Me got em ê bername xwe bidine naskirin. Lê belê carê dî ez qebûl nakim. Yani hûn werin wê dê rûnin û ez biaxivim nexwe em em ne hevkarê hev in. Em em vê derê ortax in. Em hevkarê hev in. Divê hûn jî tevlî bernamê bibin. Divê hûn jî ewa xwe navê de em bêjin fikra xwe navê de belav bikin. Çunku her insanekî dikarê. Fayde bide insana. Her insanekî xwe pêş ve Ez bawerim hûn hemû jî yanî pirsgirêka me ev e ne ji ne em bifikirin. Bawer bike hûn bifikirin hûn jî wekî alima, hûn jî wekî mela, hûn rêya dîn, rêya heqiyê, rêya rastiyê hûn dikarin bizanibin. Lê belê Weke me gotî ka çawa pêşengê hemû dîna ev anîne serê miletê xwe mixabin mixabin bila qusûrê nenêrin Xwedê yê me jî anîne serê miletê xwe û pir pir xirab jî anîne di demê pêş de ev ne bi kelîme û di kelîme û bi bernameyekî jî nayê îfadekirin em ê di demê pêş de ser vana gelekî biaxivin. Misal mînakekî ez bêjim tiştê ku alema misilman û yê dinê wek hev kirine. Ev pirsê ku wisa insan pê bifikirê nehiştine ti carî nav civakê de bêne pirsîn. Melê me heta na taziya jî tazî diçin evê ku em bêjin ew pêvajo derbas kirine ew astengî derbas kirine em tenzîh dikin. Hîna jî tazî meriv diçê ber dilê insankî ve diçê. Em bêjin sersaxî ye motçê. Hîna jî gelê jê tên erebî dixwînin. Tu wateya wê tune bi erebî. Tu wateya wê tune. Tu çûyî ew ê ku mexdûr e çi zimanî ye tê bi zimanê wî tê bêje derbasî bê serê we sax bê wela em ber we ketin ev êşa we em jî hatine parve dikin. Çi hewce te rê ka seyda ji ber me ve fathekî bixwîne. Ya ma ji ber te ve tu bi xwe zanî tu bi xwe bêje. Yani ev mesele mînakekî ha mînakekî piçûk yani gotiye eger ku em ji xelqê re bêjin heyra wallah ne hewce me ra bêjin hûn kî çon ji xwe re bi zimanê xwe ka ya ma ne hûn bi hev re ema te ku çi te yek dît tu çi jê re bêjî al wê dê jî wê bêje yekê mexdûr te dît tê çi jê re bêjî al wê dê jî wê bêje xilas bû ço mesela heta vir de jî êxistine hêviya mela hêviya alima ve ku melakî tazî de tune bê Ew taziye bêqîmet e, ew taziye çûye. Mesela ez viya bi viya bîna dikim. Mesela stranekî bi zimankî dinê xweşa wî goy te re xweş were jî te fehm nakî. Yani vîça bi zimankî dinê tê fehmkirin jî dîn jî nayê fehmkirin. Wek bi viya bîna dibe wek ji bo kê gel fehm bikim viya örnek da ama Wek were dibe. Ew jî xweş tê ji gor e. Rast e. Ama nayê fehmkirin. Belê. Eynî wisa ye. Ez bawer im dema me diqedê wek me gotî carê pêşiya me de jî ez ji we re wisa qebûl nakim hûn werin û hema guhdarî bikin. Lê belê bername ewil bû. Bila wisa derbas bê. Ez temaşevanên xwe re vê jî ragihênim. Wê bernameyê me bi vî hawayî ez bawer im Di heftiya carekî bin. Di heftiyê pêşiya me de jî îhtîmalek eger astengî tune be belkî ez herim Îstanbulê bi nivîskarekî navûdeng re Îhsan Elî Açiq re belkî ez vê bernama pêşiya me çêkim û di bernameyê pey de jî car dî em ê li we bigerin eger ku hûn bixwazin tevlî bibin ya hûn yan hin hevalê dinê. Ji ber ku em bi vê tarzî em ê vê bernameyê bidine dewamkirin înşeallah wê temaşevanên me jî memnûn bin. Em hêvîdar in ku ji me memnûn bimênin û kêmasiyê me hebin jî çêbin jî em ê lêborîna xwe ji we xwazin û mala we teva ava û gelek sax bin. Belê temaşevanên hêja em bernama xwe ya îro bi dawî dikin hetanî bernameyeke din hûn her tim şad û bextewar bin bimênin di xêr û xweşiyê de. Allahu Ekber, Allahu Ekber. إلا نوحي إليه أنه Allahu Ekber Allah.